Hevdemê nîzîkbûna rawestandina pêşkêşkirina alîkariyên mirovî ji welatiyên Sûriyê re netewanyegirtî radegihîne 11 milyon Sûrî pêwîstiya wan bi alîkariyan heye û pêwîst e alîkarî neyên rawestandin. Mark Lukuk, hevrêzkarê karûbarên mirovî yê rewşên awarte li netewanyegirtî li pêş Encûmena Ewlehiya Navdewletî roja pênşemê tekez kir. 11 milyon kes li deverên cuda cuda li Sûriyê pêwîstiya wan bi alîkariyan heye û bi tenê rêxistinên hawarçûnê yê navdewletî dikarin alîkariya nîvî vê hejmarê mehane bikin. Lukuk serbar kir, ji wê hejmarê 4 milyon alîkariyan di rêya sînûrê Bakurê Sûriyê werdigirin û ji wan 2 milyon û 700 kes li deverên jêrkontrola grûpên çekdar li parêzgeha Idlibê û derdora wê hene. Lukuk daxwaz ji welatiyên endam di encûmenê de kir ku alîkariyên tên pêşkêşkirin û biryar e di meha bê de werin rawestandin ranewestin û ta demek dirêjtir berdewam bin ji ber giringiya wan alîkariyan û nebûna tû çareyeke din di cihê wan de. Herwiha Lukuk amaje kir eger alîkariyên mirovî rawestin wê beşek mezin ji welatiyên Sûriyê yên pêwîstiya wan bi alîkariyan heye zirarê bînin û rewşên nexweşî û birçîbûnê li Sûriyê wê werin encam dan. O wê pêleke derbideriya nû wê rûbide. Wê pirsgirêka berê heyî mezintir bike. Girêdayî rewşa derbider û penaberên Sûriyê di encama operasyona Tirkiye ya leşkerî li ser Kurdistana Sûriyê ku di nehê cotmeha 2019 de dest pê kir, nêzî 300,000 kes derbider bûne û tenha nêzî 13,000 kes penaberê Herêma Kurdistanê bûye. Ji wan 11,000 kes li kampa Berdareş bicî bûne û bi sedan ji kampa Guêlan re hatine veguhestin û bicîkirin û piraniya wan pêwîstiya wan bi alîkariyan heye û yek ji encamên wê operasyonê piraniya rêxistinên navdewletî ku li Kurdistana Sûriyê kar dikirin ji ber şer û pevçûnan jêvek şiyan e.